Bi rastî vekirina navendekê ji bo KNKê li bajarê Qamişlo tiştekî pir balkêş bû ji xelkê me yê Kurd re, her wiha ji pêkhateyên dî re çi Siryan Kurd û Aşûr, çi pêkhateyê Ereb li bakurê Sûriyê, li bakur her wiha li bakur rojhilatê Sûriyê. Bajarê Qamişlê bajarekî navdar e, hemî pêkhate tê de ne. Li tevgera siyasî Kurdhez tê de wek navnîşanekê, wek giraniyekê tê naskirin. Vêca ji wek pêwîstiyekê ku keneke bibe xwedî navend ne tiştekî seyr û ecêb e. Bajarekî wek Qamişlo, Bakurê Rojhilatê Sûriyê di nav xelkê xwe de çi Kurd, çi Ereb, çi Çaçan û Çerkez û Xiristiyan yanî tiştekî normal e. Bi taybetî ev keneke xwedî projeyê. Navnîşana projeya kenekê dostanî, dostaniya gelan e. Li dijî nijadperestiyê, li dijî terorê, li dijî projeyên DAIŞ û El Qaîdeyê aştîxwaz e keneke. Her wiha di prensîpên diyalogê keneke diparêze. Bi dil û can diparêze wek em dizanin. Nameyên vekirî ê ku Esmet Şerîf wan lê rehmetî, nameyên vekirî ku rêkirî ji dewleta Sûriyê re, ji serokkomarê Sûriyê, çi ji Hafiz Esed re, çi di pey re ji serokê Sûriyê ji Beşar Esed re. Her du nameyên bi Esmet Şerîf wan ji rehmetî serokê KNKê bû. Yani tê wê wateyê, tê wê manê ku KNK xwedî siyasetek berpirsyar û nerm û berfereh e. Karê hemî siyasetan, hemî helwestan hemêzkê. Hinde pirsgirêkên navxweyî di çerçewa tevgera siyasî Kurd û Kurdistanê de nakokî, yani hinde nakokiyên di nav Kurdan de serûber keneke karê bibê navnîşanek. Bibe lêvegerek ji bo lidarxistina komcivînan û kongran, ji bo Kurd li hevdu bicivin, guhdarî hevdu bikin, bi alî lihevkirinê, bi alî tifaqê, li nasnama Kurdî bibine xwedî, li zimanê Kurdî bibine xwedî, meselê Nijadperestî, nijadperestî û teror, unsuriye, îrhab û unsuriyet. Yani ev her du dijminê hemî gelan e, hemî pêkhate ye. Rola kenekê di vî warî de di nav xelkê de çendî çalakiyê xwe berfireh bike, ew qas Dikeve xizmet civakê, dikeve xizmet pêvajoya tevgera siyasî Kurd jî. Ji ber keneke dixwaze kongra çêbike, civata çêbike û hemî partiyên Kurd li hevdu rûnin guhdarî hevdu bikin. Bê ku yani li gor demê bin û nasnama Kurdî bibine xwedî. Û meselê dijatiyê, dijatiya navxweyî û zikreşiyê, ji zikreşiyê bi dûr kevin. Di vir de partiya me li Sûriyê wek partiyekî naskirî, Partiya Yekitiya Demokrata Kurd li Sûriyê em piştgir in ji va karê KNK'ê re. Bi her hawî em ê piştgir bin û civatên wan jî em beşdar bûne û em her dê beşdar bin. Karekî pîroz e bi rastî vekirina vê navendê. Bi hêviya serkeftinê û gavin her li pêş em ji kenekê re dixwazin. Spas ji we re.